هێرشا رووسیا بۆ سەر ئوکرانیا و بلندبوونا بەهای پترۆلێ بۆیە ئەگەر داهاتی عێراقê بێ ئاوایەکێ زێدە ببیت کو هەر ji sala 1972 were wesan zêde nebûye û bê bilindtirîn dahat dê demê 5 salên borî da dihête hejmartin. Lê goreyî beyannameka Wezareta Petrola Iraqê lê heyva dara borî Iraq duwem mezintirîn jêderê berhemînana petrolê bûye di nava rêxirawa OPEC da û ku ji mê 100,563,999 bermîl rewaneyî ji dervey welatî kirîne. Dê her rojekê de 3,244,000 bermîl hinartîne ji derve. Bihayê her bermîlekê zêdetirî $110 bûye. Sercemê giştiyê dahatî jî gihiştiye $11.07 milyar ku ev jî zêdetirîn dahate dê demê 5 salên derbas bûye da. Zêdebarî vî dahatê zebelah. Akinciyên Iraqê jî gihiştine zêdetirî 40 milyon kesan. Belê çendîn sal di nava şer û malwêraniyê da dijîn û bi dest xirabiya rewşa gareb, af, rêgavban û dabînkirina pêtiviyên jiyanê dinalin. Lê goreyî zanyariyên Banka Nîvdewletî di vê rewşa pir dahat de Iraqê bi dest bêkarî, hejarî û herifîna jêrxana aborî dinalin. Çunkî noke rewşa bêkariyê di nava gencên Iraqê da gihiştiye 40 ji sedê. Wate sêka gencan dibin hêla hejarî û miflisiyê da dijîn. Gelek çavdêr hojdariyê didin û dibêjin. Dibît ev zêdebûna dahatî bibîte egerê ji navbirina planên hikûmetê bo encamdana çaksaziyê dê hemî sektêran da û wekû her car bi tinê piştbestin bê petrolê bihête kirin. Êk ji wan çavdêran Yesar Malikî şarezayê Kendavî lê Rojhilata Navîn bo rêpîva aborî pesenda vê dîtinê diket û dibêjît. Rast e zêdebûna dahatî erê niye. Belê matirsiya wê çendê jî heye, ev ê bibît egerê herifîna pitiriya sektêr û planên girîngên hikûmetê. Her wesan pêşbînî dihête kirin, digelê zêdebûna dahatî astê daxwaziyên hev welatiyan jî bilind bibin. Ev 2 salên borî bo pitiriya welatên cîhanê 2 salên man û nemanê bûyne. Bi taybetî jî bo welatekê wekû Iraqê lerzok û bê binaxeyên mikom. Li 2 salên borî û hatina vayrosê korona û dakeftina bihayê petrolê û lawazbûna bizavên kertên aborî û bazirganî. Iraq wekû dewlet nêzîkî ji navbirin û îflasbûnê kir. Belê peydabûna şerê dê nebera Rûsya û Ukrayna da û gihiştina bihayê êk bermîla petrolê bo $130. Wekû Kurd dibêjin xuda ber serê Iraqê. Careka dî abor vejan deve û bankên valeyên welatî bê milyaran dolaran perkirine ve.